Navê xwedê Mazin û Dilovan Rezo Salam bo bînerê zêde xoş tevî. Evrokê me babetekê diye jê girtî ew jî derbarê hindê em bijîn ciawazît navbeyna dermanê dermansazî û dermanêt bab û babîra. Aya çi tiştê girîng he em divêt bizanîn û em lê teşyar bîn navbeyna van her du dermana. Bimînin digelme temaşevan ben piştî navbereka kurd em dê zivirîne ve û dê rûnkirinekê li ser van xala dayim. Sebare dermanê dermansazî ew e çêd binc hindê ku heta êk hizrek hebîtin ku ev nexweşiyê me hey û vê nexweşiyê pêtivî dermanekî ye. Vekulerê divan buhara da gelek dêl dîv çin û dê sehkenê aye em çi bikeyn, em çi cûrî derman li kiş prosesê em pêtivîne ku vî dermanî dirist kên bo hindê ku da çareseriya nexweşiyeka taybet em bikin. Ev e proseyeka geleka dîr û dirêj e dest pêdiketin ji hindê em bêjin taqîgeha da û laboratorya da wekî em bêjîne û hêdî hêdî heta diyar bîtin ku evî dermanî mifayekê hey. Piştî dizan ku mifayê hey dê ête test kirin digel giyanewera. Piştî digel giyanewera jî eger hat û em bêjîn netîcet wat baş bûn, şinîka ya qûnaxa dîv da ew e ku ew e bête test kirin digel mirovêt saxlem. Ew jî grûpeka biçîk e. Piştî dibînin bes tabean ew e jî divêtin gelek yanî muteekîd bin ku ew e çi kartêkirinê lawekî yek nebaş nînin. Yanî silametiya vî dermanî divêtin sadeş sade bît an ku gelekiya baş bît heta ku ew e bişên çinet wê prûsê da ev mirovêt xwebexş yê saxlem beşdarî ew ê vekulînê dabin. Piştî dibînin ku ew e serkeftiyane çû derbas bû, dîv da grûpeka master ew jî dixwebexş heger çiyan da hebîtin li cihêt cûravcûr li seranserê dinyayê dikin bo wê hindê ku bizanin ew e çi kartêkirinê ciyawaz nînin eger hat û li vî welatî bît yan jî li keşwerekê dîbîtin. Ew e jî heger hat û bi serkeftiyane bû, dîv da şinîka dibîtin li test bikin gel hindek grûpêt biçîkêt nexweş e. Û ew e jî eger dît em bêjîn her wisa serkeftin îna, şinîka dê belav bît û dê te di bazarê da di bazarê jî da evel bin çavdêriyeka çir e. Taybet ev dermanêt nî. Ev prûse wekî em bêjîn me bi çend xala got bes ew e bi gelek sala çît. Bi taybet ew e em behsî wat kên ev dermanê hema her neyît bazarî da. Ji bilî hindê ku em bi navê zanistî bijinî off label, yanî me hindek dermanîyet heyn yet hatîne raz muwafeqe kirin ku ev dermanê bo vê nexweşiyê bikartêt. Bes hindek cara hey dîv vekolîna diyar bît ew derman bo nexweşiyeka dijî bikartêtin. Ev e prûsa wê pîçekî kurttir e çunkî heger hat û ev dermanê berî hingêt nav bazarê da hebîtin. Hekem bên sehkeynê ev dermanêt bab û babîra. Em bavîn ser em bêjîn astê Ewropa barabtir ji wan dermana hebûyne. Et mêjûyê da ku ev dermanê bikarînan ji layê bab û babîra ve û di baş bûyne bo çend nexweşiyeka. Û dîv yasaya Ewropî dibêjitin eger hat û ev dermanê mawî 30 sala hat bîte bikarînan bo nexweşiya û çi zararet mezin an ku ziyan nebin, ew çişê dibête di bazarê da û difiroşin û xelkek kar bînîtin. Bes ew e hindek kêmûkasiyet heyn beramberî dermanê dî taybet bo wan nexweşa evêt hindek dermanê dî bikartînin. Ji roê zanistî ve em bêjînê drug-drug interaction an ku kartêkirina dermanî li ser dermanî. Evana vekulîn nekirîne û ew belgê zanistî evê dîvçûnê û vekulînê diberî hingê pêtivî nînin. Ji ber hindê ev kesek meselen zarok dîv em rênmayet meyet dermanxanê zarok naçêwît bixwin, barabtir ji wana ew in evê jî 18 salî û pitir dixwin, jinka du giyan naçêwît bixwît û ev kesê dî jî evê gelek dermana bikartîn ku em bêjîn matirsî bîtin dibît kartêkirineka xerab digel bikin, em bêjinewa jî em neşên bêjinewa ku hîn bixwin. Taybet em bêjîn evê li defmel Kurdistanê hindek dermanê heyn heger hat û ew dermana em
امت وی بشی دای زانستی بجنه فارما کوگنوسی کو زانستی سر اف درمانت گیایی نه بس بشیوا زکس زانستی و وکولین ال دیف کری یا دیار کری او چتکی دیا بس اوید دی اوید شیواز زانستی و وکولینت هیرو چر سر نبن اوانا او کسید گلک درمان اب کارتیم یان دان عمر بن یان زاروگ بن یان دوگیان بن یان جی شیردر بن اف آفرت شیردر دوید هشیار بن اوان درمان اب کار نینن هیوید کم او بیتا جه مفای بوا او هین پتر دوی بابتی شرازاتر لیبن ببینن بخیر و خوشی حتا خلک کدی امدگه هینه یک بنچاب دیریا خوده بن.